دەستپێکە ئەم خێرهاتنە هەموو میوان ji Başûrê Kurdistan, ji Bakurê Kurdistan şandeya Dem Partiye her wiha şandeya Başûrê Kurdistanê birêz Hemîd Derbendî her wiha şandeyek ji Silêmaniyê û hevalan bi temamî mêvanên hazir û êk henekê birêz Zeynep û tevahî hevalên rêzdarên kesayetên serbixwe yên delegasyonên delegên yê konferansê ne ji civaka sivîl her wiha nûnerên rêxistinên partiyan û hunermend û kesên serbixwe em xêrhatina we hemiya dikin diva Bakurê Kurdistanê divê te negotî Dem Partî xêrhatine hemî. Hevalên hêja îro rojek dîrokî ye ji demek dirêj de gelê me ne tenê li Rojavayê Kurdistan li Perçê Kurdistanê de jî li benda rojekî wisa ne demekî wisa ku rêxistinên mey siyasî di çerçevekî de bigihînin hevgirtinekî bigihînin itîfaqekî bi taybet di vê serdema ku Rojavayê Kurdistan piştî tekuşîneke demdirêj hatiye astekî ku pêwîst e ew jî çarenûsa xwe diyar bike li gel dewleta Sûrî çarenûsa xwe diyar bike her wiha di destûr da mafê xwe misûger bike hatiye astekî wisa ji bo wê jî em wisa dibînin bi dilgermî piştgirî û desteka Kurd eniya Kurd li Perçê Kurdistanê pir bi xurtahî vî em dibînin bi dilgermî em dibînin di serî da rayadarên Başûrê Kurdistan birêz Serok Mesûd Barzanî her wiha li Bakurê Kurdistanê ji zîndana İmralî birêz Serok Öcalan her wiha li rêxistinên din ê Kurdistan ji Dem Partî bigire, ji Partiya Yekîtî bigire, Kek Bafil bigire, birêz Kek Bafil bigire hemî rêxistinên Kurd çi li derve dibe çi li hundir dibe piştgiriyeke xurt heta niha medîtiye bi taybet ji bo ku destkeftiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bigihînin encamê çerçevekî wisa ê destekdayîn bi rengekî xurtahî derketiye ortaya ji bo wê jî em dengê civaka xwe dibihîsin ku pir bi xurtahî dibêje bibin yek çarenûs bila diyar bibe li ser vê esasî em jî di vê salûnê de îro hatine gel hevdî û ji bo ku em bikaribin li ser belgeyekî bigihêjin encamekê nîqaşên dûdirêj hatin kirin ev demeke û îro ew belge li wê li vê derê bê xwandin ji bo vê em carek dî bi xêrhatina hemiya dikin û programa civîna xwe em wiha diyar dikin wê gotin hebin gotinê ên aliyên wek ji destpêkê de wek garantûr rol lêstine wê gotinê wan hebe her wiha mêvan ê ku ji Perçê Kurdistanê hatine gotinê wan yê hebin piştî wê jî em ê derbasî nirxandina gotina yan jî belgeya siyasî a ku li ser lihevkirin çê bûbû di wê çerçevê de em programa xwe diyar dikin û piştî wê jî xeleka dawî a ji bo encamnama konferansê derbikeve û em bihêvîne li vê derê nîqaşên xurt pêşniyar nêrîn derbikevin ortê
د زمان خو ام باش بنرخینن و ام کاربن د دمکی هری داگرتی ده ام وی کنفرانس خو به انجام بگیرن.